Bavê Teyar hebû. Li ser bendava Tişrînê şehîd bû. Komedyenekî naskirî bû. Di fîlman de Teyaro kurê wî bû. Kurtebala ye Teyaro. Aciz nabe ji vê gotinê. Ew jî komedyenekî pir tê hezkirin. Niha li ser sosyal medya trend e Teyaro. Niha çi bûye? Bêhna wî gelekî teng bûye, gelekî aciz bûye, nerihet e. Çima belkî hûn bipirsin? Ji ber ku kesek çûye wêneyek wî girtiye, wêneyê wî aniye cihê cilê cilên kincên girtiyên zindanên Sûriyê li wî kiriye, xet xetîne. Niha hûn ê bibînin û ew li ber dîwarê weke ku hatibe girtin li ber dîwarekî daniye, dirêjiya wî qiyas dike, kesê ku ew girtî yanî vîdeo sûretê wî girtiye, kesê ku wêneya wî daniye ber dîwar û cilên girtiyên zindanan lê kiriye, Bi qasî 70 santîmetr bejna teyaro qiyas kiriye. Teyaro gelekî aciz bûye. Gotiye çima tu heqê min dixwî? Dirêjiya min 133 santê min te 60 santêmên min xwarine kanî 60 santêmên min dipirse. Lê temaşe bikin. Weyla! Ev çi? Weyla, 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 bala çi kir serê me? Xêr, xêr, çi bûyî? Kontrola min 130 70 santîmetre de ez sûretê min girtine. Ji xwe nebine. 60 santî min êdî kanî. 60 santî ji bixwarin mitro bide batey mitro. Ha kerem. Kaka. Ev çi qas e? 133. 133? Yuvar. Ka 60 santî dî? He? Kanî kanî 60 santîmetr heqê wî xwarê heqê teyaroyê yanî camêr dirêjiya wî 133 santîm in tu çima 70 santîm dinivîsînî.